Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelê guhdarê hêja em ê îro behsa ilm bikin, zanebûnê bikin. Xwedayê alemê di vir de en afdelê ilm ku dibêjê ku ilmê şerîetê, ilmê hedîsê, ilmê tefsîrê, ilmê fiqhê ye û aletê wê ne. Başqa ilmê dî jî her ilmê ku însana ruhnayî bike, her ilmê ku her ilmê ku însan îhtiyacê bi balê ve na ferq nake gelê misilmanan. Mes Xwedayê alemê di vir de çi dibêje? Ve qul Rebbî zidnî ilmen Ya Rebbî tu zêde bike ilmê min, zanebûna min. Dêmek gelê misilmana em jî bixwazin ku ilm em zarokê xwe bielmêne ilm, bielmêne di riya Quranê de, di riya tefsîra wê de û mana wê de û her tiştê ku li ser însanî ferz e. Heçîka ilma ferz e li ser her zilam û pîrekê. Xwedayê alemê di ayetkî de wiha dibêje, Qul hel yestewî'l-lezîne ye'lemûne we'l-lezîne lâ ye'lemûn, Ma qey, bibêje ya Muhammed, ma qey ew ê ku weke hevdû ne ew ê ku zanin, ew ê ku nizanin. Esla ne weke hevdû ne. Xwedê di ayetkî dî de gotiye, Yerfe'illahu-'l-lezîne amenû, Xwedê bilind kiriye ew ê wisa ê ku îman anîne mertebê wa bilind kirina ji însana, wellezîne ûtul-ilme û ew ê ku Xwedê ilm daye wa derecatin, Xwedê derecê wa diha bilind kirina, diha mezin kirine li cem xwe. Bi şertê ku pê emel bikin, bi şertê ku wê ilmî nuqsan nekin ji bêjin ji însana re. Esla ti cara wî ilmî kitim nekin. Ew ilmê ku Xwedê ku Qur'ana û hedîsê Pêxember aleyhî selatu we selam ji însana re bibêjin û ew jî pê emel kin. Di ayetkê dî de Xwedayê alemê dibêje, Innema yexşallaha min îbadihi el-ulemau. Ancak ê ku ser rûyê erdê en zehf ji min ditirsihin kîjan însan in, ew alimê ku bi ilmê xwe emel dikin. Ew zanê ku bi ilmê xwe emel dikin. Hedîskî Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam ji Muawiye hatiye rîwayet kin Xwedê jê razî bê dibê Pêxember aleyhî selam wiha gotiye, Men yurîdullahu bîhî xeyren Ew ê ku Xwedê bixwaze pê wî însanî ku wî baş bike, wî qenc bike, yufeqquhhu fiddînî. Wê wî zanekê di dînê wî de. Dêmek gelê misilmana ew însanê ku di dînê xwe de zane bê, ew însanê ku di mebhesê xwe de zane bê, derecê wî bambaşqe na. Ji Îbn Mesûd hatiye rêwayetkirin Xwedê jê razî bê, dibê Pêxember aleyhî selatu weselam wiha digot, La hesede illa fil isneyn, esla yanî ku merev hesedê bibê ji hineka, sadece ji va her du hesed ne baş a, illa ji va her du sinifa baş a. Reculun atahullahu malen, însanekî ku Xwedê malik dabiyê da û feselletehu li serê musellit bûya ala heleketî fil heqî di heqiyê de rast û çep hemikî di riya Xwedê de didê merev bihesidê vî însan. Merevik camiya çêdikê, merevik medresa çêdikê, merevik kopriya çêdikê, merevik riya çêdikê, merevik feqîrê belengaz bi cil dikê, feqî mesela merevik nexweşê însana rehet dikê, taziyê însana de daha bêtir arîkariyê dikê, merevik daîma yanî sureklî di xêrê de malê xwe didê. Merev bihesidê ku malê merev jî weke wî bê û merev jî wilo xêra bike, merev bihesidê wilo. Wereculun atahullahu l-hikmete fehuwe yeqdî bîha we yuellimuha. Û merev jî, merevek jî haya Xwedê dayê de zanebûn, ilm, û vece dersa insana dibêjê wa û li insana dielimênê, merengoze li insana dielimênê wê merengoziyê, wa ya hûte mesela bêjim tamîrciyê tamîra xwe li insana dielimênê, beroşa çêdikê beroşa li insana dielimênê, Çi tiştê ku menfîetê didê însana, însana li ber destê xwe dielimênê, ew jî Xwedayê alemê ew ê ku qencî dayê de û ew ilm sûrekî serf dike ji însana re, ji însana re dibêjê, ha ew însan jî merev bixwazê merev weke wî bê ku merev di wê di wê riyê de bê, merev jî wî ilmê li însana bielmênê. Gelê misilmanan weke seydayê me ku li me elmandin, weke însanê ku pêşiyê me Quran me elmandin, dê û bavê me, weke ku însan daîma ev ilm wilo hatiye, ev dîn wilo hatiye, pêxemberê Xwedê jî sehabiyê xwe elmand, Eshabı Suffa vekir û li wa elimand, dê me gelê misilmanan gere em jî wisa bin. Ji Sehlê kurê Se'd hatiye rîwayetkirin Xwedê jê razî bê, dibê Pêxember eleyhîsselatu wesselam wiha digot, Qale li Elî, ji Hezretî Elî re gotiye, razîbûna xwe, Fewellahî ez sûnd dixwim bi Xwedê, le en yehdiyallahu bike reculen wahiden xeyren leke minel humerin ne'emî. Eger ku zilamek bi te were ser hîdayetê dînê Îslamê, ji te re çêtir e, bixêrtir e ji wê deveha sor ku çiqa mû li ser hene. Dêmek gelê misilmanan li ser deveha sor zehf mû hene, Xwedê li qasî wa mûyê deveha sor xêr ji te re yas dike. Dêmek gelê misilmana naxwe em bixwazin ku em însana bielmêne dînê we. Em bixwazin ku em însana bielmêne mesela çawa xusla xwe sto xwe dike, çawa dest li mêj digirê, çawa helal û heramê xwe zanê, çawa alişvêrişê xwe zanê, hemika vana bielmênê dê gelê misilmana. Naxwe em daîm di Di daîma di xêra însana de em bişuxulin, wê Xwedayê alemê daha bêhtir bidê me. Mey sê tişt hene Pêxemberê Xwedê gotiye aleyhîsselatu wesselam piştî mirinê ji ji mirî re diçê. Ema her tiştê dî qut dibê ji xeynî va her sê tişta. Yek jê sedeqatin carîya. Sedeqeke ku çêkiribê, camîk çêkiribê çiqa însan tê de limêj bikin hewqa xêr jê diçê. Darik çandibê çiqa çûk jê dênin, çiqa însan fêkiyê wê bixwê hewqa xêr jê re diçê. Koprîk çêkiribê çiqa erebe ser re herin hewqa xêr jê re diçê. Warenge însanek bi cil kiribê ew cil heta ku li ser bin vî qasî xêr jê re diçê. Demek însanek mesela daîma burs daya ew daye wî öğrencî wî feqihî heta ku ew merev wê xwendinê bike ew xêr jê re diçê gelê misilmanan. Ya di duwa ew ilmin yentefi'u bîhî. Merevekî, vê gama behsa ilmê kir, merevekî ku ilm li însana eliman dibe weke seydayê me. Bêhemdî me em çiqas xêra bikin ji wî seydayê me re diçê. Dême gelê Misliman, Ew weledin salihin yed'u lehu û weledekî salih bav piştî xwe re hiştiya ew kurê wî sûreklî jê re qenciyê dike. Ew qenciya wî jî welew dahî di ilm de bê, welew di başqe seneatê dî de bê di ê xêrê de, çiqa li xelqê însan dua ji wî kurkî re bikin, ew xêr ji dê bavî wî re diçin gelê misilmanan. Rewahu Muslim, Muslim hatiye rîwayet kirin gelî misilmana. Naxwe em jî wa tiştê qenc bikin, înşeallahu teala wê xêr ji me re jî weke kaniyê werin. Xwedayê alemê me jî ji wa xêra mehrûm neke, ji wî ilmê qenc mehrûm neke, di riya ilmê de em zarokê xwe bişênin înşeallahu teala wê Xwedê daha bêtir ji me razî bê. û em ê pir menfîatê bibînin li axîretê. Xwedayê alemê me teva efû mexfîret bike înşallah û teala.